Gundên Girê Spî bi hejmar û date 333 gund in. Jê 174 gundên Ereban û 35 gundên Kurdan ji aliyê Tirkiyê û grûpên çekdar ve hatine kontrolkirin. Bi tenê nêzî si malbatî Kurd ji kal û pîran mane û hemû welatiyên Kurd koçber bûne. Ku hejmara mezin ji malbatên Kurd li kampa Girê Spî dîmnin û malbatên Iraqî di xaniyê wan de hatine bicihkirin. Niha li kampa Tilese min 778 malbat hene, nêzî 4000 kes e. Nisbê Ereban yê ku li Girê Spî mane sedî 60 e, yê ku hatiye vê derê jî sedî 40 e. Kurdê me jî bi tîrê xwe derketine. Em dinêr xelkê me koçber bûye. Nêzî 1500 kes li bajarê Kobanî ne. Nêzî 3000 kes jî li Minbic û Sirîn û Reqayê belav dibin. Yek xortekî Kurd li gund û bajarê Girê Spî nemaye. Bi tenê ji hin malbatan kal û pîr mane ku ew jî rastî êşkence û talankirinê bûne. Ji ber hemî xortên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ku Tirkiye piştgiriya wan dike, terorê têne tawanbarkirin. Em niha dibêjin gundê Kurmanca kes tê nema. Bê gundê Gurhiso, em ji Gurhisan e, kes tê nema. Miletê Sûskê ye, Tilfindir e, Yapsê ye. Eyn Arûsê de Kurmanc gelek hebûn, Girê Spî de gelek hebûn, kes tê nemaye em bêjin. Gundê Ereba Sikerî ye, Camsan e, ew jî mêrika gelek rîvan e ji ber vê êrîşê. Em bêjin kes yanî Kurmanc kes tê nemaye mentiqê de em bêjin. Ji ber êrîşê çetan rîvan. Milet digirin fidye dixwazin û çete ne tu zanî rehma xwe li kesî tune ye. Û mera dikine zû dikine irhab. Ji ber wî wî kes di gund de nemaye Kurmanc. Koçberên Girê Spî û hin koçber ji serê Kaniyê li taxeke hejar li Reqqa bi cih bûne ku piraniya wan hemû mal û milkê xwe li pey xwe hiştine û ew nedikarin li cihekî baştir bi cih bibin ku tu alîkariyeke balkêşî ji wan re neyê pêşkêşkirin. Wexta em Rasel'eynê bûn, wedayê me xweş bû. Zanî, birê me min re yardim dikirin, wedayê xweş bû. Piştî Rasel'eyn çû, em jî dera derketin. Ana em hatin Reqê re derketin. Wedayê me berê li wir xweş bû. Niha re Reqê jî ne kar, ne tu mesleha, ne sihet. Û ez bi xey zewicî me û qîskeke min jî hê ser şîr e. Wedayê min sifir e. Her diçe hejmara welatiyên ji ber zordarî û talankirina grûpên çekdar dirivin zêde dibin. Ku rêveberiya kampa Girê Spî ji ber vê sedemê kampê berfereh dike. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqqa.